Herin cem şêxekî xwe, melayekî xwe bê ku çawa bûn misilman. Bila rastî ji te re bêje. Ez ê niha ji te re bêjim û tu jî dikarî ji xwe re pisyar kê birê min hûn hemû em Kurd in. Tamam. Kurd bûn misilman Omer hat zilamê Kurda kuştin û kuta jinê Kurda da. Ev rastî yanî kes nikarî henekê xwe bi te bikê. Di wê Quranê de jî gotineke te hebû te got bes şaş e ne bê li erebî ye. Quran bi ser wa kesa de peya bû yê ku gelkî kafir bûn û kuştin dikirin û meşakil gelek cem wa hebûn. Te nas kir çawa? Birayim em Kurd ne ne filih in, ne zerdeş e, ne misilman in û ne qet. Em zerdeştî ne. Baweriya me bi Xwedayekî tenê tê û baweriya me bi Îsa û Muhammed û Mûsa û Yaqûb û Îshaq hemû tê. Tamam. Gelek Kurdê me hene xwe bi Îslamê ve gelkî girêdin. Tamam. Wa di Efrînê de kutan ciya Kurda da. Wextê hatin ketin Kobanê de kutan ciya Kurda da. Çûn Şingalê heta nake çi Şingalê beriya çend rojekê Ji Filistînê anîn. Xêr e qey wan nabîn mana misilman in. Wexta yekî kurmancekî misilman dikujê, yekî ereb dikujê, kurmancê milhud kutan diya me de. Lê wexta ku ew hezarê kurda bikujin, ev nake adî em bira ne dîn de bes ev nake tiştekî ferqîtî ye yanî ev nake hineke cahil wilo dikin ne wilo. Baş e wexta ku kutan diya kurda de di Helepça 5000 kes hate kuştin di şev û rojekê de di xîlalê pênc deqa de. Misilmantiya wan nake li ku dê bû birayê min xêr e û naştexilin. An ku na ew nake xem nake adî cem wan nake ew bikutin diya me de bes em bikutin diya wa de çênabê. Qusûrê efû ke yanî em ev rastî min ho ku rastî biştexilê wilo ye. Yanî ez ketim di layfa te de jî bes rastî divê wilo were gotin. Ev fêm nakin kurmancê me ne bi kerîtî bê naçinê di. Wexta kutane diya pêşmerge de di nav wan çiyayê Iraqê de hûn li ku dê bûn? Wexta kutan diya PKK'ê de di nav wa çiyayê Qendîlê de misilmantiya we li kur bû? Wexta çûn ketin Cizîrê û Silûpya û Nisêbînê de hûn li kur bûn? Wexta kutan diya Kurmancê Sor de. Kurmancê Sor gelek ji we nizanin kî ne, ji ber ku hûn ker in, kurmancîtiya me hemî bi kerîtî çûyî pey Quranê çûne. Kurmancê Sor ew in kurmancê Rûsan e, ê Tacikistanê ne û ê Ozbekistanê ne. Ev nake hemû Kurd in. Irqê me Kurdî ne, em ne Kurd in ji ber ku irqê me navê irqê me heye em dibêjine me hûn Arî ne. Em Arî ne ey birê min. Gelek ji hûn nizanin, hûn dîroka xwe naxwînin, hûn pey va ereba diçin, hûn pey va şêx û melayê derwîn diçin. Çima ew şêxê me wê jin qeh bi Xuda dibê ha gelî misilman a. Ey min dijê nate gaw çima te nabê gelî misilman a, misilman a kota diya me de. Çima ew nabê gelî Kurdara bin dijî wana ke diya me hate gan pey wa. Ewa heta naya wa Kurdistan diya Kurdistanê hate gan bomba û TNT ya. Xêre kes diya xwe ga derneket. Wa em dibînin Tirk me dikujin Qeterî û Siûdî dema Tirka dikin da bikutin diya me de. Ev rastî birê min. Yê ku rastî di nav we de biştexilê hûn çavreşî de jin lê yekî ereb kutê diya we de hûn çin cih de hûn berê xwe dinê de hûn erê wela erê wela. Siyasmedarê me pîs in. Na wela tu qozê diya te nim tu bê namûsî tu guhê xwe nadê kesî. Yê min jî yê min her yek nerîneke wî heye. Yê min ez ne dijî te me tu pey filaha herê, tu pey Yesû herê, tu pey Mesîh herê. Ev dîsa her wir neviyên Xwedê ne, pêxemberên Xwedê ne, Xwedê ew ji me re şiyande me bi hedayet bikin. Ez ne rehme li bavê xwe bêne, rehme li bavê xwe bêne ez ê ya xwe xilas kim û tu jî ya xwe bêje. Ma ne wilo ye? Aha. Êma em Kurd Zerdeştî ne navê me. Tu karê ser Zerdeştî bixwînê kitêb hene û ez bawer dikim tu li Almanyayê jî tu karê xweşkayî kitêb hene mewsûq li Almanya hene tu karê bixwînê dînê Zerdeştî. Zerdeştî min di Încîlê de dîtin. Ew miletê tewir sifteh in ji Îranê hatin ji Mesîh re secde kirin, Mesîh qebûl kirin, bawerî ji Mesîh birin. Birayê min Zerdeştî ê êkim di dinyayê de bûn Baweriya xwe bi Mûsa anî. Lê erê Mûsa jî ku Mesîh Piştî Mûsa Yaqûb û Îshaq bû, piştî wan re Îsa peya bû. Tamam. Piştî wan re pêxemberê Ereba peya bûn. Wexta ku dibêje Kurd di dinyayê de na çênabe bibin yek. Heke terê dîroka Filistînî her du kê ku rizgar kirin di cara Filistîn hate rizgar kirin ser destê Kurda. Hekî Kurd dirabin ser xwe dinya hemû dikeve destê wan de. Dibêya siyê jî wê di destê Kurda de bê lê zehmet e ji ber ku em Kurd ku em rabin ser xwe çênabê. Ji ber ku dinyayê me hemû ji xwe re kir dijmin. Ez hêvî dikim kurmancê me ker werin ser ya rast berê xwe bidin dînê xwe dûrî va derwa bikevin. Heta hûn pey va diya Qasim Şeşo belkî hûn hemû jî Qasim Şeşo nas dikin camê Êzîdî êm xwaz misilman im ez wilo ter diştexlim ha. Qasim Şeşo camêr Êzîdî ya. Di eyamê Enfalê 2014 de ez neh sala li Kurdistanê mama, li başûrê Kurdistanê. Eqsim billah digotin xwarina destê Êzîdiya heram e. Digotin Êzîdiya bikujin, gemar in. Qasim Seşo derket camêr Şitegalî got, got heta Muhemed heye Kurdistan nîne û em Kurd bi xêr û selamet jiyana xwe navîrin. Ev melayê me her çar parçê Kurdistanê ey min di dijînê wegayê derketin dua camiya de ha ha gelê misilmana ey min dijîna te û misilmana gay diya me hate gan pey misilmana bavê min. Derece Brahim kerem ke ştegalî ji te re û dikarê ji xwe re biştegal. Ma fî şî ismu Allah na na Brahim êma Allah bi erebîye êma Xwedê ye. Însanê pey Quranê here ew tiştkî û kurdatiyê nîne û însanê pey Xwedê were ew tabiê me ye. Xwedayê Xweda Xwedayê me bi kurmanciya me ye, Allahê wa bi erebiya wa ye. Berî niha ev ştegalî derket û bû trên jî ştegaliya camê rast bû gelek çavreşiya vêtinê de. Fatiha wa bi erebî ye, Fatiha me bi kurdî ye. Quran wan wa bi erebî peya bûye ê me pêxemberê me bi ser me de peya bû elhemdillah. Me rojkê me bi tadarî li kesî nekiriye. Hemî tiştê wa bi erebî ye, tiştkî wa bi kurdîtî rî nîne bes hema hûn kîrê ereba li jinê xwe didin. Ev salfa we ye yanî nebêjin Allah ma fî şî ismu Allah na na ew Allah ji ereba re peya bûye êma Xwedê ye navî wî. Deva ez dê ketmê deynim û kerem kin. Muşkila tune peyvê te rast in baş in zor û spas êma em li gorî Încîlê yanî Încîl me te Încî Bes bes deqekê ve yekî li vir deynaya Dikenê û deynaya şûqa demlek kurdîtî kurdîtî tek. Layê min kurdîtiya min dinya hemû kir bin destê xwe de. Kurdîtiya min ji Şam heta bikevê pişt Misirê de di bin destê me de bû. Kurdîtiya min ji Yemenê bigir heta bigihê Anadolê di bin destê me de bû. Bes we çû we xwe kir kere ji ereba re heta kurdîtî ji me re nema. Erê birê min erê. We deynandina te bi erebî rihê min. Akul hal erê camet İncîlê do kirmancî zerdeştî meskûr in fe erê em ser zerdeştî em dixwînin li ba me di İncîlê de ew miletê tewir sifteh bû bi rêkê nibûeta yanî pir pêxember hebûn berî Mesîh were Em bên Mûsa, Eş'iya, pir pêxemberê Yehûdî hebûn tenebuh kirin. Xwedê bi wê enbiyano re got ino Mesîh kê were milet xilas ke, Mesîh kê were xaçkirinê, kê were silibkirinê. Xwînê Mesîhê kê ji ber we ve birjê, lano wîn gunehkar in. Fe muxelis, xelaskar gerek e û Mesîh jî hat, hat alemê û çawa ji Meryemê bû, Kurd hatin ba Meryem el-Ezra û ji Mesîh re secde kirin. Em feqet ji Xwedê tenê re em secde dikin û Încîl bi me re dibe û êdî Zerdeştî wîn ser behs kin navê wan Mecûs bîn berê û Mecûs wîn behs kin ser Wîkîpediya dero dibe axir diyanê axir diyanê bî û navê diyanê jî Zerdeştî ye. Ji Êranê. Ji Êranê hatibûn, ji Mesîh re secde kirin, îman birin û çûn fitilîn erdê xwe. Fe miletê tewar sifteh baweriya xwe bi Mesîh kiriye, zerdeştî bîn. Akonim vê tiştî bi we gînim û erê bes hev dan û te ser zerdeştiya dan kir, ja me 40 ser zerdeştiya heye min got wanokiyê birê Kurdistan. Fe milet Hîna di gestê de ye. Ez dixwazim mecalê bi wan bidim jî û zor spas li ser rişteqaliyê te. Spasiya te jî dikim birayê min. Ez hêvî dikim heke kurmancekî me kerî misilman derket pisyareke tinê jê bike ez ê kî xwe jê kim heke zanibê cewaba te bidê. Bes bêjê de pêxemberê kurda kî ye? Heke nas kir pêxemberê kurda kî ye tifke nav çavê min. Okay, na, na. Na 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 ez rastî bim te pêxemberek ji kurda re hatiye û heke hûn pey bikevin hûn ê bibînin jî. Here here ji xwe di YouTubeê de tu çi de deynê di Google de gelek tişt hene xwe tişt hene Xwedê eqil daye te got tu bifikirî. Pêxemberê Kurda Mûsa ye dikarê pey jî herê. Bes ê me Kurd teb'an em em bi xwe zerdeştî nî yanî wexta Mûsa jî hat her zerdeştî bû. Te nas kir çawa? Da şeva bimêne xweş birayê min û belkî tu va kera bênê ser riya rast ji di vê riya gemar berde. Diya me hate gan Kurdistan ava nabê peyva diya xwe ve. Yala şeva bimêne xweş. Ê kitabê Încîlê dixwaze bixwîne, reqem dide yazike, ya jî li ser xwest dikane reqem dide yazike, em kanin kitabê Încîlê belaş te tegînin heta tu kanibe bixwîne, bielmê, tu hîne û hîne Xwedê va nêzîk bibe û Xwedê nas ke. Okay.